Silav rêz temaşevanê hêja bultena demjimêr şeşê êvarê ez ji we re pêşkêş bikim bi vê nûçeyê em ê dest bi bultena xwe bikin. Li Romayê Serokê Amerîka û Serok Komarê Tirkiyê hevdîtinek encam dan, tê de hejmarek mijar û pirs gotûbêj kirin. Serokatiya Tirkiyê di daxuyaniyekê de ragihand ku îro Yekşemê di çarçoveya lûtkeya Grûpa Bîstî li Romayê Joe Biden Serokê Amerîka û Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiyê civiyan. Di civînê de her du serokan peywendiyên di navbera her du welatan û pirsên herêmî gotûbêj kirin. Serokatiya Tirkiyê eşkere kir ku Biden û Erdogan tekezî li ser bihêzkirin û pêşxistina peywendiyan navbera welatê Tirkiye û Amerîka û girîngiya hevpeymaniyê di çarçoveya NATOyê de kirin. Ji aliyê xwe ve jî Koşka Spî eşkere kir ku di heman hevdîtinê de Serokê Amerîka metirsiya xwe ji kirîna Tirkiyê ji sîstemê mûşekên Rûsî S 400 nîşan da. Her wiha her du serokan proseya siyasî li Sûriyê jî gotûbêj kirin, serbarî gengeşekirina hejmarek pirsên din wekû pirsên Efxanistan û Lîbyayê. Hebûna sê hêzên leşkerî, Rûsî, Tirkî û Amerîkî, tevlihevî û nakokiyan li ser xaka Rojavayê Kurdistanê dirust kiriye, bê ku tu aliyek pabendî bi rêkeftinên ku hatine îmzekirin bike. Rewşa leşkerî ya tevlihev di navbera Amerîka û Rûsya û Tirkiye li Sûriyê roj bi roj nakokiyên wan bêhtir dibe. Li gorî raporteke rojnameya Şerq El Ewsat li ser rewşa leşkerî li bakurê Sûriyê bi giştî ku her sê alî tekeziyê li ser pabendîbûna giştî bi rêkeftina ku li ser bakur û rojhilat û rojavayê Sûriyê hatiye îmzekirin dikin. Rojnameya navborî nîşan da wê yekê ku rêkeftin li ser bingeheke leşkerî beriya çend salan hatiye îmzekirin û tê de xaka Sûrî li ser sê hejmûnan navbera Rûsya û Tirkiye û Amerîka û hevalbendê wan hatiye parçekirin. Di rêkeftina de her aliyek bal dikişîne li ser cihê berjewendiyên xwe. Rûsya li ser Idlibê rêkeftina îmze dike, Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê û Qesedê û Amerîka naxwaze tu alî êrişa li ser hevalbendên wan bike. Rojnameyê serbar kir ku beriya hevdîtina navbera Serokê Rûsya Vladimir Putin û Tirkî Recep Tayyip Erdogan, Rûsya êrişên xwe bêhtir kiribûn. Di dema niha de Tirkiye hêzên xwe li rojavayê Çemê Firatê û rojhilat û bakurê Helebê belav dike. Beriya hevdîtina navbera Emrîka û Tirkiye de, rojnameyê bal kişande ser bicîkirina balafirên şer yên Rûsî li bajarê Qamişlo ku fişarê li ser hebûna Emrîkî zêde bike. Di heman demê de ku çekdarên Êranî li bajarê Bokemal û Meyedîn li rojavayê Çemê Feratê ne, dest bi derbasbûna çekdarên xwe li devera nêzî Emrêka dike. Tê zanîn ku hebûna leşkerî ya çend welatan û çekdarên bi ser ve tevliheviyên navbera hêzan de dirist dike û nakokiyên leşkerî têne holê û bûye yek ji sedemên sereke ya ku seqamgirî û aramî li ser xaka Sûriyê dirist nake. Hevdemê gefxwarinên Tirkiyê ji encamdana operasyoneke leşkerî li Rojavayê Kurdistanê liv û tevgera leşkerî ji tevaya aliyan ve zêde bûye. Bi taybetî li deverên hevsînorî bi Tirkiyê re. Jêderên xwecihî ji Til Temrê ragihandin ku hevdemê gefxwarinên Tirkiyê duh hêzên Rûsî û rejîma Esed manorên leşkerî ku ji hêzên bejayî û asmanî jî li xwe digirt li gundewarê bajarê Til Temrê encam dan. Balafirên şer yên Rûsî jimarek mûşek bi ser rûberên vala li nêzîkî gundê Til El Leben li gundewarê Til Temrê avêtin. Heman jêderan serbar kirin û gotin ku hevdemê encamdana wê manorê ya leşkerî hevbeş hêzên Amerîkî karwaneke leşkerî ku ji 10 otombêlên leşkerî pêk dihat ji bajarê Hesekê rê kir bajarê Til Temrê. Bajarê Til Temrê û gundên bi ser ve Her serî çend rojan rastî topbaranê ji aliyê grûpên çekdar ve tên. Şer û pevçûn jî navbera heman grûpan grûpên çekdar û Qesedê de rû didin, bi tenê sivîl bacê didin. Grûpên çekdarên bi ser hikûmeta Sûriye demkî ve careke din gundewarê Eyn Îsayê armanc kirin û ziyanên madî hatin rûdan. Jêderên xwecihê ragihandin ku duh grûpên çekdar baregehên Qesedê û rejîma Esed li gundê El Dibis li gundewarê Eyn Îsayê armanc kir. Di encamê de ziyanên madî ketin, bê ku ta niha ziyanên canî werine zanîn. Ev demeke û gundewarê Eyn Îsayê û Til Temrê rastî êrîşên grûpên çekdar tên û di encama wan êrîşan de ziyanên madî mezin bi mal û milkên welatiyan digihe. Temaşevanên birêz li ser van mijaran nexasim navaroka civîna her du serokên Amerîka û Tirkiyê me mêvandariya mamoste Doktor Mehmûd Abbas şirovekarê siyasî kiriye ku ji Amerîka bê şêweyekî zindî bi min re ye. Doktor dem baş, spas ji bo beşdarbûna te derbarê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê her du serokên Amerîka û Tirkiyê Çawa di civîna xwe de ev mijar behs kirin, nexasim ku amadekarî ji bo operasyoneke leşkerî têne kirin? Silav û rêz ji te re ji bînerê delal re. Ez bawer dikim mijara ku li ser Sûrî hatiye guftûgokirin û bi taybet siya Rojhilatê Furatê ne ew mijara giring bû di civînê de. Ji ber ku Biden ew rê neda Erdogan ku ser wê mijarê bi giftî ya gurrî li ser bisekinê ji ber ku Biden berî niha da xuyakirin wextê ku bi ba Erdogan re nerûnişt di dema ewlehiya navdewletî de civînê de nekir û piştî wê nare wextê ku da xuyakirin wê civîn çênebê di Roma de. Ser gon û her sefîrê wê berdabûyî de pir lê hate guhartin civîn çêbû gereka li London çêbûbane li Glasgow çêbûbane. Demeke ku ev mijarê ku Tirkiyê bi taybet pêşkêş dike ne ew mijarê ku Biden dixwest bidê xuyakirin. Mijara yek sereke ya ku hatiye giftugokirin taban mijar nedî ne bes li gor pirsa te ser mesela Sûriyê ya ser Mesela ewlehî ewelen gelekî sersekinî ne û çilo gereka sînor ve bin da alîkariya ewlehî ji mileta re çêbibe ya alîkariya ji jiyanê bê kirin ya di dua ha yanî ez bawer dikim axiftinek hate kirin ji koçka spî hate gotin û Biden gotiye de gereka ev fişa ev axiftinê zêde ew ev şarê gotin dike gereka bêne kêmkirin. Demeke wextê ku ev axiftin tê kirin ser ser sê çar bengeha tê gotin. Di warê demokratî de di hundir wê Tirkî de, di warê ku êrîşa di berdê di warê mîdya de wê êrîş bike ser Rojhilatê Foratê ya êrîşê şima Bakurê Sûrî bike bi tir Amerîka bixwazê ya nexwazê. Ez bawer dikim. Belê doktor yanî pirs di vir de ye. Yanî tu dibêjî Amerîka rê neda Tirkiyê ku operasyoneke leşkerî Nû li Rojavayê Kurdistanê yan jî li Sûriyê encam bide. Baş e ev liv û tevgera leşkerî ya zêde ku grûpên çekdar Tirkiyê ketiye amadebaşiyê û her roj karwanên leşkerî rê dike ser sînorê xwe bi Rojavayê Kurdistanê re. Yanî nameya Tirkiyê ji van liv û tevgeran çi ye gelo? Taban daxwaziya rêveberiya Erdogan gelek daxwaziyê hene. Ewelen hundirûyê Tirkî gelekî lawazî tê çê di warê aborî de, di warê Tirkî de opozisyona Tirkî piçikî bilind dibê. Bi taybet ez nabêjim û haya Tirkî êrîşna neke belkî yanî Erdogan haya êrîşeke leşkerî bike bes ne ew êrîşa weka ku wextê ku Efrîn Serdestê Efrînê bû yanî û kete navbera Koçka Spî û Girê navçeya I'm sorry Girê Spî û Serêkanî û Girê Spî Serêkaniyê de ne wên ew ne weke wextê ku rêveberiya Trump rê dayê de ez bahor nakim Biden vê rêberiyê rêbidiyê de û ne Rûsya jî wê rê dibidiyê de ku bike meselen Til Rifat Bistirê bi carekê re lê ez dûr nabînim min Erdogan heye bike êrîşekê bike û vegerê weke ji Wê bi çi şêweyî be doktor? Yanî tu dibêjî êrîş ne wek ya Efrîn, Serêkanî û Girê Spî êrîşeke leşkerî berfireh be. Ew êrîşa ku tu behs dikî wê bi çi şêweyî be? Çavnêrê yê eskerî dane xuyakirin yê yê Pentagon neke da xuyakirin ku ez em bawer nakin û ew ê karibê meselen di warekî bila balafirê xwe. Pêk bênê bi çil û Efrînê pêk anîn ji ber ku ne Rûsya û ne Amerîka qebûl dike ku baleferê Tirkî ser Sûriyê bimeşin. Ew baleferê wê nayê bê teyar wextê ku hinek êrîş kirin hinek yê pkk hatine kuştin serokê wan e. Ew na ez bahor dikim Amerîka rê dabûye de bes zêdetirî wê na wê nediyê de haya êrîş na li ser erdê bê kirin meselen Bombabarankirina medfeiyê mesela çi ne wilo yani ev tiştekî eskerî leşkerî ye bi rastî bes ez yani li gor axiftinê ku Koçka Spî derketin berî vê civînê û li gor dîtinê ku tu dimeyzênî êrîşê Rûsya ser Efrînê tê kirin ev axiftinê hat temam yani didê xuyakirin ev karê ku Tirkî dike Name ne dişkênê ji bonî ku dixwazê daxwaziyê xwe belkî ser pêk bînî. Ji ber ku xaleke gelekî girîng di vir de heye. Wextê ku siba meselen Tirkî êrîşî Til Rifat bike yanî êrîşî Menbecê bike wê herêmê bike demeke ku inu gift yanî berzirganî di neqeba wê Rûsya de heye demeke ku rê wê bidê ji Rûsya û rejîma Beşar Esed ku êrîşî başûrê Idlibê bike. Êrîşa başûrê Idlibê wê koçbarîke gelekî mezin çê bike di hundirwê Tirkî de. Evaha xirabbûneke ji hundirwê partiya Tirkî Erdogan re tênî. Li vê derê teban li vê derê ber yanî partiya Erdogan însanekî siyasî têgihiştiye gelekî zanî. Naxwazê ne bes di vê kêlîkê de bixisirê di dema hilbijartina werê de jî bixisirê. Ne bes wilo tenê ji kê naxwazê wan nakokiya di neqeba xwe Rûsya di neqeba xwe Amerîka de zêdetir ji vê kêlîka gunha heye. Lê meyzênê Emerî yanî Tirkiye ya ku kêmasiyê nake. Wextê ku Tirkiye ji sibe xwe kêm bike piçekî ji pêşiya dî Amerîka re ez dûr nabînim ku rêveberiya Biden wî qebûl bike. Bes pir name hene destê Erdogan de naxwazê kêm bike. Yanî çi di barê S 400 de çi têkiliyê bi Rûsya re çi êrîşê ku dibirde ser Rojhilatê Foratê ev timam di destê Tirkiyê dimînê. Doktor dawîn pirsyar, yanî tu dibêjî operasyoneke leşkerî berfireh wê tune be. Baş e sînaryoyên pêşbînîkirî wê çi be? Yanî rewşa Til Rifetê, Minbicê, Idlibê wê çawa be? Gelo wê wiha bimîne yan eger heye guhertinin guhertin çêbibin? Mesela di siyasetê de tu nikarî bêjî wela vê kêlîkê wê wilo bimînî. Yanî haya tu siba piştî heftîke dî guhertinek zêde çêbin. Haya Erdogan tenazulane bike ji Tirkiyê re ya ji Rûsya re bike ji bonî berjewendîne xwe yî netewî yanî berjewendî xwe yî partiya xwe pê pêk bînî. Bes wê çilo bimênî yanî ez bi xwe dimeyzênim ino Ev axeftinê ku têne kirin ew ev yanî leşkerê Tirkî ku amade dike ser sînor ez dûr nabînim ku têkilî di neqeba wê Rûsya dê hebê weke fişarekê berdine ser Qesed ya ser rêveberiya xweser ji bonî ku rêveberiya xweser xwe kêm bike tenazulê bike ji bonî ku bihêlê rejîma Lê bê ku doktor bê ku çiraya kesk gilopa kesk ji Amerîka werbigire Tirkiye nikare gavekê bavêje. Bi taybet me min dixwest bême ser vê xalê û ev heta wextê ku girtû yanî nêzîkbûn di neqeba Rûsya û Amerîka Tirkiye de çêbû bê jikê bes li vê dê tînê dimênê berjewendiya Amerîkî gelo Amerîkî wê tim tena yanî ke xwe kêm bikin ji berjewendiya xwe di Rojhilatê Foratê de ji ber ku ino Rojhilatê Foratê îro Sûriye timam yanî weke gotî piştgirêka Sûrî Îro ku Amerîka tê dine amade bê ser rast nabê. Em dimeyzênin heta heta destûr ji ke amade nabê ji bo ku Amerîka ne hazir e. Bes gelo Amerîka rêveberiya Biden wê yî te yanî weke gotî tenazulê ji vê melefê ha bike di pêşerojê de ez nabînim. Bes xalek heye di vir de Heye ji bonî berjewendiya xwe Biden piştî heyvek di dua siye dî werê tena yan kêmasîkê ji Rûsya û ji Tirkiyê re bike ji bonî got berbarê wê û neqeba wê Rûs a Sînê de kêm bibe ji ber got dixwazê ino Rûsya û Tirkî li pêştiya wê bi aliyê wê bisekine dijê Sînê. Heye ev bikeve wê xalê de ku kêm bike bes heta vê kêlîkê tiştê gotê xuyakirin axiftina goşkoçka spî derdikeve ji Pentagon derdikeve Gelek wê rê spas. nedê Tirkî ku bikeve Rojhilatê Foratê de û û êrîşekê bike. Doktor Mehmûd Abbas şirovekarê siyasî gelek spas ji bo beşdarbûna te. Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD welatiyekî bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê bê dadgeh pênc salan zîndan kir. Ebed Ebid Hemî Hesen xelkê bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê ye, temen 57 salî ye. Ji ber ku kurê wî Dilyar di nava PYD'ê de bû û her wiha hevjînî kiriye. Ebid Hemî Hesen pênc salan hate zîndanîkirin bê ku dadgeh jê re were kirin û her wiha kurê wî Dilyar heta niha li cem PKK'ê winda ye û boka wî jî piştî zîndanîkirina. hevjînê wî hate binçavkirin, piştre serbest hate berdan. Nivîskar û Pêşmerge Ebdulhadî Derwîş nişteciyê kampa Dûmîz ya penaberên Rojavayê Kurdistanê tevî ku pêşmerge ye lê dest ji nivîsê bernedaye. Her dem pirtûkan dinivîse û ya herî dawî jî pirtûka Riya Azadiyê bû. Tê de behsa qehremaniya hêzên pêşmergeyên roj dike. Ji bilî wê du pirtûkên xwe yê din hene bi navê Suraxun la yentehî her wiha Kel Xernûb la ye'riful ye's. Nivîskar Abdulhadî Derwîş ji nişteciyên kampa Domîz ya penaberên Rojavayê Kurdistanê ye û yek ji pêşmergeyên leşkerê Roj e. Beriya niha Serok Mesûd Barzanî rola wî di nivîsandinê de nexasim li ser pirtûka bi navê Rêya Azadiyê bilind nirxandibû, nameyek spasiyê jê re şandibû. Temaşevanên birêz em ê dîsa vegerin mijara malbata Kobanê ku welatiyekî bi temen 5 salan hatiye zîndanîkirin bê ku dadgeh were kirin. Em ê bizanibin sedem çi ne, tohmet çi ne. Me mîvandariya kurê welatiyê ku hatiye revandin bi navê Hemo Ebid Hesen kiriye ku ji xelkê bajarê Kobanê ye li Hewlêrê niştecî ye. Birêz Hemo dem baş. Spas ji bo beşdarbûna te. Em dixwazin tu bi hûrgulî ji me re behsa çîroka malbata xwe bikî. Birayekî te hatiye girtin, bavê te bi 5 salan hatiye zîndanîkirin. Gelo sedem çi ne ku bavê te 5 sal hukm li ser hatiye sepandin? Destpêkê şev baş. Şev baş. Taban birayê min qiyadiyak bû nav ewê de PYD de ê mesûlê teknîkat û îtîsalat bû nêv xwe heval Dilyar e û bavê min jî însanekî sivîl bû li malê xwe bû li li birayê min neyî razî bû neyî razî bû ku ku va cemaetê re bişixule yanî bavê min digot wir qas xwendin min te kiriye gerek te herî karekî xwe yê dînê bikî bilfe'l hate başûr jî yanî We pêş ku îndîmama wan bê hate başûr, li başûr hinekan wî xapand, wî birin, ew bi xwe muhendisî melûmatî ye, çû wana re kar kir û bavê min jî însanekî sivîl e, elaqa xwe bi çi tiştî ne bi hizban e ne bi kesî heye. Bavê min însanekî amil e û ti elaqa xwe ne bi hizban û ne bi siyasetê heye û ne siyasetê xeber dide bavê min. 57 sal e bavê min nexweş e. Salê çûnî meha yazdan heval Dilyar hate Hecizkirin bi tehmeta zewacê got zewiciye. Bavê min jî meha didiyan wî girtin got bi tehmeta kurê xwe zewicandiye. Ji meha didiyan de me gelek muhawele kirin me kesek nehîşt cemaetê Kek Hemo bes ji bo zelal be. Dema ku birayê te Dilyar zewiciye wê demê tevlî YPG'ê bû yan em bêjin cuda bûbû veqetiya bû? Na tevlî tevlî YPK'ê bû tevlî YPK'ê bû bes yanî hez yanî fikra wî ino dev jê berdê. Bi rastî em bêjin. Fikra wî va bû dev ji partî berdê. Got ez bizewicim piştî wê jî hatin ku bavê min birin got nîv saetekê got em kê wî re tehqîq kin me got bavê min me ti eleqa xwe pê tune yanî Ti eleqa bi mesela siyasî tune çima hûn bavê me bigirin yanî. Belê. Elmuhim em çûne mehkeman heft heşt mehan kesek ravana me nekirin. Ne Dilyar ne bavê me ravana me kirin. Bavê me jî însanekî nexweş e ravana me nekirin. Piştî heft meha piştî yanî teqrîben pênc mehan bû bi terîqê westan me çû bavê xwe li hepsa Xiwêran dîn. Malbata me çû. Bavê min got li Hesekê got tu tuhme li ser min tune ne. Got tuhma min elesas. Min kurik zewicandiye. Hineke dînê jî hevalê Dilyar jî got got no bavê te wereqe dexet girtine û bavê te wereqe dexet ser Dilyar ji bo vîdeokî çêke. Vîdeo çêke bêje ez emeliyatê fesadê min kiriye. Yanî bavê te me kirî zindanê heta tu jî vîdeo çêkî. Ino Dilyar jî inat bûye vîdeo çênake ye sicnê de û bavê me jî kirine hepsê ye. Teban bavê min jî Li va demê de yanî hepsê de bû, me digot hîro hîro efû ye, sibe de ye, îdî ye, filan e. Me got belkî hinek rehm zikî wanan keve. Teban me gelek muhawele kirin. Em çûne Silêmanî, em çûne merekizê PYD'ê, me kesek ser têlefonê nehîşt. Ti nefi û cuda tune bû. Di hûnî gotin pênc salan hukum bûye. Me got pênc salan ku hukum bûye tehmeta xwe çi ye, çi kiriye? Bira derkevin me re bêjin çi mersela bavê min e. Birayê min însanekî Mesûl bû, temam fasid bû, wî hepsê kin. Mişkila me tune ye. Heger hûn dibîn fesad e jî. Em bawer nakin ku birayê me jî tiştek li ser wî hebe. Çawa zanî bavê te pênc salan hatiye hukûmkirin? Pênc salan hatiye hukûmkirine anha kîjan mehkeme li dinê de însanekî dibê kurê wî ku tiştek kiribê din bavê wî dibin bavê wî 57 salî nexweş ser çi esasî dibin çi qanûn li dinê de heye va tiştî semih dikê. Va yek. Tiştê didu jî bavê min elaqa xwe bi ti hizbî tine. Bavê min Ebid Hemî Hesen e, miletî Kobanê, eşîra Kêtkan e, miletî Kobanê gişkî zane. Bavê min ti xulta xwe siyasetê re tine. Bavê min însanekî li mala xwe ye, li îşê xwe ye, elaqa bi tiştekî nake. Hîro çi neşir kirine hîro cemaetê? Me me jî muarede kir, me got bavê me tiştek nekirî, ser çi esasî pênc sala hukum dikin, wexta ku tu mehkemekî jî çê dikî lazim e tu bane xudanê wî kî. Di bane kurê wî kî, bane birayê wî kî, bane xizmê wî kî, dibêjî va însana wilo fesade kirî me pênc salan hukum kirî ma hema mehkema daîşî ye tu ba xwe de ew bikî tu hukum bikî û qediya mersele tiştek nema. Mersele yanî çi mehkemê ye ev çi şer'iyet e. Îro neşir kirine kê belav kiriye kîjan alî belav kiriye ku. Îro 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 neşir kiriye îro îro neşir kiriye Sefhak Şemal Şerq Sûriye, Sefhet Kurdistan Şemal Şerq Sûriye kirine إلقاء القبض على الشخصين كان يعملان مع قوات سوريا الديمقراطية يعملان مع قوات سوريا الديمقراطية بتهمة الفساد. يعني يعني بريز نه jêder ne fermî ye. Jêdera ku jê derketî ne fermî ye. Tu kesî fermî ji te re negotine ku bavê te pênc sal in hatiye bi tenê ser Facebookê hatiye belavkirin. Na dostekî me hebû ew jî yanî mersela me tîba dikir di hûnî xeber da me pêş wan ku neşir bikin. Dunî got bavê te gotiye ez pênc salan hukum bûme gotî cilê zistanê jî ji min re bînin gotî misar e hundirî hepsê. Zulm. Zulm. Gotî kene yamel ma quwet Sûriye Demokratiye. Bavê min kengî? Dawî car we kengî dît kekê hemo? Birayê min birayê min faşil e Quwet Sûriye Demokratiyê re bû ku birayê min ku ne faşil be eslan endîmama Quwet Sûriye Demokratiyê eslan ku birayê min zilam ba nehate xapandin û naçû nêvana bilo ku va halê me bû. Bavê min kengî Quwet Sûriye Demokratiyê re şixulî çi tehma wî ye fesadê birayekî ji wana derkeve bê tehma bavê Heval Dilyar Ebid Hemî Hesen wilo fesad e. Çi mewsîqê wana hene. Bavê min 24 saetan li Kobanê li malê xwe û li îşê xwe ye. Ku rojekê çûbê Quwet Sûriye Demokratiyê şixulî bê ku mektebê wana ma qet rismeke xwe tune, qet tiştekî xwe tune. Dawî car we kengî dît yanî peywendî seredan we kengî seredana bavê xwe kir? Me seredana bavê xwe kir pêş pênc meh bûn ji îtîqala wî yanî pênc meh bûn me careke tenê wî dîn care dînê jî rabana me nakirin û malbeta me jî diçû mehkemê me mehkemê îstiqbal nakir xwedê min me gelekî ji muhawele wan re kir zimanê xweş kes îstiqbal nakirin digot digot ne boşin civîna xwe hene nizam çi ne dayika min gelekî çû te ew nekirin bes bavê min însanekî sivîl e. Ti elaqa xwe bi hizbekî dinyayê re tune. Ne ne ti hizbî re li dinyayê. Bavê min însanekî sivîl e elaqa xwe qet bi siyasetê nake. Ji birayê min jî neyî razî bû teva va herekê bû ez ji te re bêjim bi rastî. Rojekê risma bavê min û heval Dilyar jî hevdi re tune. Bira yek were bêje bê va risma heval Dilyar û va bavê te. Bavê min li ser karê wî ne razî bû. Neqeba wî û heval Dilyar jî ne ne xweş bû. Hereka zewacê jî bavê min dixwast Kurê xwe dizewicîne, dixwaz ji dûre wan keve. Ez te re bêjim bi rastî çi mersele teqîd dibe, çi tehdîdan dikin. Dayika min li Kobanê ye, çi dikin bira bikin. Çê dikin em nema ditirsin, em nema ditirsin. Eşayir pê me hene, zilam pê me hene. Bes e zulm û zor. Bes e zulm û zor. Îdare zatî ye, PYD, şervanê YPK'ê hûn dibî em paristina gel in, em gel in. Însanekî sivîl ji malê wî daxin. Yani hûn ê çi bikin birêz birêz Hemo hûn ê çi bikin? Hûn ê dakevin kolanan, hûn ê xwepêşandanên aştiyane li dar xîn, hûn ê çi bikin? Em zanin, em zanin em çi dikin. Em zanin em çi dikin. Wana jî zanin em çi dikin û em çi eşîret in, em zanin em çi dikin. Belê. Baş e, ev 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 çîrok we negihandiye tu rêxistinên mafê mirovan. Me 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 Umam el-Muttehide re xeber şandê, me resim girtê, me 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 dunya tê de hiştiye. Wê anha netîce derkevne inşallah. Bes yanî însanekî tu ji mala wî derxî, tehma kurê wî dişixulê Quwa Sûriya Demokratîk, însanekî ji mala wî derxî, ji meha duduyan de wî hepsêkî, însanekî musin û tu pê re jî bêjî Kîjan merkezê hikûmetê yê Quwat Sûriya Demokratiyê va umrî zilaman dişixulînê? Kê va zilamê umr mezin kê çi karî bikê li nav Quwat Sûriya Demokratiyê de Ebid Hemî Hesen çi karê xwe çi ye ku fesadê jî ji bikê? Gerê bi tuhmet el fesad elqeyna el qebd ala isnan eşxas Ebid Hemî Hesen bi tuhmet el fesad hukime aleyhi bi xemse sinîn va yanî sefhake neşir kiriye. Û di hûnî jî mesadirê mewsûq jî ji me re gotin ku bavê we gotiye ez pênc sala hukm bûm nexweşiya min jî ne gelek e ne baş im. Bûlo. Em jî bi hêvî ne bi xêr û selamet derkeve kekî Hemo. Spas ji bo beşdarbûna te Hemo Ebid Hesen kurê welatiyê ku bê sedem hatiye zîndanîkirin ku bi pênc salan. Heştavan tiştek alîkariyan resma bavê min neşir bikin zulmen we edwanen hat mala wî birin û bi tehma bi tehma kane yamel lede quwet Sûriye Demokratiye cîranê me nas dikin eşîra me nas dikin bira di zilam derkevin bî va quwet Sûriye Demokratiye re dişixulin yaw çawa ez quwet Sûriye Demokratiye re naşixulim tî herê min bigirî tî bî kane yamel bi quwet Sûriye Demokratiye û bi tuhmet el fesad hate girtin yaw edalet kure edalet yanî bes e bes e. Gelek spas ji bo beşdarbûna te. Grûpê çekdarên bi ser hikûmeta Sûriya demkî ve sê kes ji yek malbatê revandin û ta niha çarenivîsa wan nediyar e. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê ragihand ku li rêkefta 27 ê Cotmehê wate beriya çar rojan grûpa çekdar ya bi navê Polîsa Leşkerî girtin ser maleke Kurd li gundê Xezewiyê yê bi ser navçeya Şêrewa ve û du xwişk û birayek revandin. Berev cihekê nediyar ve birin. Li gorî heman rêxistinê kesên ku hatine revandin navê wan Eymen, Binefş û Novîn e ku ji mala Kêfo ne û ta roja weke îro çara nivîsa wan nediyar e. Temaşevanên birêz careke din em vedikerin mijara birêz Abdulhadî Derwîş ku hem pêşmerge ye û hem jî nivîskar e ji nişteciyên kampa Domîzya û penaberên Rojavayê Kurdistanê ye. Me jî xwest em bêhtir ronî bixin ser berhemên wî. Birêz Abdulhadî dem baş spas ji bo beşdarbûna te. Ji bilî Sê berhemên te heta niha amade ne te çap kirine. Projeyên te yên nû çi ne? Tu çawa ser kar dikî? Zor spas ku ev derfet da me ji bo em jî behsa berhemê xwe yên wêjeyî bikin. Belê. Weko ku dizanin min sê pirtûk çêkirine heta niha. Yekem ew ya sereke ya romana bi navê Kilxirnûbî li Erîf Ulyas. Ew ya sereke bû ku min di salê 2004 de derxistiye. Belê. Çîroka çîroka dirêj ew 2008 bi navê Surax Layên Tehîm derxistiye. Belê. Û ya vê domahîkê jî 2021 ava ser riya azadî an ku Terîq el Hurriye ser şehîdê me Yê leşkerê roj li Kurdistana Iraqê şehîd ketine. Belê. Baş e eger tu hinekî bi kurtî behsa her naveroka me em bêjin romaneke te heye, pirtûkeke te çîrok in, ya herî dawî ye te behsa qehremaniya hêzên pêşmergeyên roj kiriye. Eger bi kurtî hinekî her her pirtûkekê tu behsa naveroka wê tu ji me re bikî. Belê romana Kel Xerrûbî li Arif El Es. Ew ya yekemîn bû ku min derxistî bi rastî bi şêweyekî dikarîbû ez komek çîrokên kurt an komek çîrokên cuda cuda ez wan bigihînim hev ez bixim romanek li ser jiyana mirovayetiya li gunda devera aliyan bi taybet ku çêbûyîn û milmilaneyê di navbera axa û cotkara de ew ada teqalîdê wî çaxî salên şêstiya heta heftiya de derdiketin netîca feqîriyê, hejariyê min gelekî ser wa axiftiye. Li ser bi rastî di hundirûyê romanê de ser histê neteweyî ê ku nû yanî peyda dibû li wa gunda Ji ber ku ew gund çekî tebîa xwe dûrî bajara bûn, wek hatina mesela Seydayê Cegerxwîn ku dihate nav odê muxtara hinekî behsa kurdîniyê ji wan re dikir, yanî berê wanekê bero kurdînî diçû. Her wiha tê de jî ser zaroktiyan zaroktiyan ku çê dibû perwerde dibû ser fikrekî tirsonek ku ku di nav himbêzê dayik û bavê xwe de ku ji wan ditirsandin weke ji çîrokên xurafî mesela em karin bêjin heta diçûne li dev malê mesela li dev malê jî dixwendin heta karîbû perwerda xwe ya kesayetiya xwe ber ber bercendê xwe şexsî karîbû di serê wan zarokan de biçêne ji ber xelkê berdewamiya xwe li dev axayê xwe bike. Ev yanî bi şêweyekî teqrîben em dikarin bêjin naveroka romanê ye. Baş e. Ya di duwa pirtûka duwemîn. Belê berdewam bike kak Abdulbay. Abdulhadî. Pirtûka pirtûka duwemîn ew sora qilayên te hê bi rastî çar çîrokên yek jê rihlet elf kîlometr ya di duwa bîla reqîb ya siya sora qilayên te hî ya çarê jî elbehs an Zaîde dûliye. Bi rastî ev ev çîroke ev çîroka Elbehs an Zaîde bi şêweyekî bi pêkenok ava kiriye. Yanî milmilaneyê di vê çîrokê de navbera nojdarên me yê li Rojavayê Kurdistanê û li pîreke me nizanim carê di nav komelayetî de me digot pîrik yanî ew el qabîle meselen Ya ku di nava de peyda dibûy wênakê nû keçikeka nû zewicîya ew keçika hanekê meselan ber û emeliya êşa zayîd ew an kolonca Tirkî dixtora nizayîn da bêrde û ew kolonca were hemlekî yani milmelanek di nava de çêdi bi rastî bi rengekî pêkenok min behsa vê çîrokê kiriye. Ya min ser terkîz kirî Ya min ser terkîz kirî bi rastî û min bi sîqet dinivîsî, min dixwest ez ez hemû kesayetiya çîrokê wênekê bim. Ev ser va xortê me yê gon ji feqîriyê dixwestin derkevin ji gunda derkevin herina bajara karibin ji xwe re bişixulin. Di wir de wek sêraekê navbera navbera însan de çêdibe û em devereka Zengîn e, têr e bi hemû tiştê xwe, bi nefta xwe, bi gaza xwe, bi ava xwe, bi hemû tiştê xwe, bi erdê xwe. Çawa em karin ji vê welatî derkevin here nav ereba? Yanî çawa dikarê ji însan ji zatê xwe derkevê herê nav miletekî dî ne bi zimanî ne kê ne adet teqelî ne fikrî ne ramayî ne kê herê karibê jiyaneke nû li berdewam bike karibê xwe ava bike bi rengekî şêweyekî dîtir bike. Yani ev gelekî bi rastî min dixwest min dixwest ez wilo ez bibim wek balyozê jîngeha kurdewariyê li navbera Baş e. gunda Birêz û Birêz bajarê Abdulhadî, Rexê Ereban. pirtûka te ya bi navê Rêya Azadiyê Bi rastî Serok Mesûd Barzanî jî spasiya te kiribû ji ber ku te behsa şehîdên pêşmergeyên roj dikî behsa qehremaniya wan di şerê rûbirûbûna terorê de. Projeyên de yên nû tiştekî wiha li ser heman pirtûka Rêya Azadiyê wê hebin gelo? Tu kar li ser dikî yan na? Xwedê ew ew romaneke romaneke nû e. Roman di wî şêweyê tê. Bes ku bêhtirê xwe meselen êş û nexweşiyên kesê ku ji Rojavayê Kurdistanê weke xort derketin hatine hatine Başûrê Kurdistanê. Lê lê inu tiştekî di roj di Başûrê Kurdistanê de demeke dûr dirêj hebe îhtîmala. Xerabtir zehmettir dixwazin bazin herine Ewropa ji ber Ewropa belkî xweşikî heye belkî belkî li wê weke dibêjin ino mesela ez herma bajarekî nû welatekî nû ez herim wekî pera bi şar abim merkeza bin me hevdu ji vî rengî ji dev welat qerin ew jî heme navaroka wê nakê de xortekî li şkerê roj e yanî gelek şera beşdar dibe. Xwazê keçikekê bixwazê ji xwe re keçike nede. Gelek spas ji bo nivîskar û pêşmerge Abdulhadî Derwîş ji kampa Domîz tu li gel min bû gelek spas ji bo beşdarbûna te. Rêxistina Domîz ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS qehremana Kurd ya bi navê Stêra Mihemed Reşîd Berxo xelat kir. Duh şandek ji Rêxistina Domîz ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye Bi serokatiya Mihemed Elî Îbrahîm, berpirsê Rêxistina Domîz û endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û hejmarek ji endamên Encûmena Herêmî ya PDKS'ê pêk dihat, serdana mala qehremana Kurd Stêra Mihemed Reşîd berxwe kir. Bi helkefta ku pileya yekem di qehremaniya Taekwando de li ser asta Herêma Kurdistanê û Iraqê bi dest xwe ve xistiye. Di serdanê de serkirde Mihemed Elî Îbrahîm qehremana Kurd, Stêra Mihemed Reşîd xelat kir û hêviya serkeftinê jê re xwest. Ji aliyê xwe ve Stêra Mihemed Reşîd spasiya rêxistina Domîz ya PDKS'ê li ser handan û guhdana wan kir. Temaşevanên birêz yekser ez ê berê xwe bidim kampa Domîz li cem leystikvana Taekwondo ya serkeftî Stêra Mihemed Reşîd. Stêra dem baş. Em dixwazin tu ji me re behsa hestên xwe, şiûra xwe bikî dema ku te asta yekemîn li ser Iraqê û Herêma Kurdistanê di warê xwe de aniye. Hestên te çi bûn? Ehlen serçava hûn bi xêr hatin. Taban saet xweş ino telefona me kir û taban spasiya Hizba Demokratî Kurdistanê Sûriya jî dikim duhî li mala me bît mala me bîn ino ez ez xelat kirim. Taban hestekî gelek xweş e ku keça Kurd li ser astayê Iraqê ewel derkevê ino çeka gelek mezin e ji min re jî û ji aîleta min re jî û ji muderbê min re jî û ji her kesê nêzîkê min re. Ino şiûrekî nayê wesifkirin. Taban saeta mamostayê min xweş ku bi min re tevîn heta ez gihatime vê astê û saeta malbata min jê xweş ino ku bi min re bîn heta ez gihatim vê mistewayê. Belê. Tu tu çawa gihîştê vê mistewayê Stêra? Yanî rojê çend demijmêran te rahînan didît? Te rahînana xwe berdewam dikir? Taban taban ev zû ve ez dileyîzim ji 2016 ve ez dileyîzim. Bes ku ez îsbu'ê sê roja dileyîzim bes ku butûlet nîzîk dibin teqrîben em her roj dileyîzin. Ji xwe ku wezna te mesela ne zabit bê rojê du derba sê derba em rojê de dileyîstan. Û ev butûla ku ava çûyî ser asta Iraqê ku ez yekemîn derketim butûleke ne adî bû. Teqrîben di rojê sê derba ez leyîstam û gelek min te'b dît û tiştekî bi sanahî nehat û min dest xwe ve nayîn. Her tişt bi te'bayekî tê. Di di xulê de çend kes beşdar bûn Stêra li ser asta Iraqê? Teqrîben 600 laeb beşdar bûbûn. Û 62 nadî beşdar bibîn yanî ser mistewa Iraqê gelek baş bûn ku ke keçika Kurd muşareke kiribû. Belê. Wekî din tu dixwînî tu pola çendê yê Stêra? Belê ez dixwînim pola nehêm elhemdullah. Baş e hêviyên te çi ne Stêra? Tu dixwazî yanî piştî ku te yekem li ser asta Iraqê û Herêma Kurdistanê anî li ser asta cîhanî hêviyên te çi ne? Taban ez dixwe her kesekî ku yekemîn siyaseta Iraqê derketiye û dixwaze hê bêhtir pêşkeftî bê meselen bitolatê xaricî yanî min bişarikîne leno li vir li cem me dem gelek kêm e û ku dem haba meselen ne ji min tenê gelek hene bes ti dema niha elhemdulillah wedayê me xweş ez dikarim meselen çûm vê bitolê beşdar bibim bes ji xêrî min nikare beşdar bibe. Yani astengî, astengî têne pêşiya we. Çawa? Astengî zehmetî têne pêşiya we. Taban gelek û meşakil. Çê meselen ji aliyê malbata ve û ji aliyê mesrûfê ve jî rastî ino ke arîkarî ebeden nîne. Ez niha ku min mişareke jî kir, min ser navê Nadiya Efratên Duhok mişareke kir. Rastî saeta mamosta Ehmed Doskî jî xweş ku wî arîkariya min kir heta min karî ez vê butolê beşdar bibim. Belê. Gelek spas Stêra Mihemed Reşîd ji Kampa Domîz lîstikvana Taekwondo ku li ser asta Iraqê yekemîn aniye gelek spas ji bo beşdarbûna te û hêviya serkeftinê ji te re dixwazin. Îro li bazarên Rojavayê Kurdistanê yek dolarê Amerîkî li hember lêreya Sûrî bi 3450 lêreyî tê firotin û bi 3435 lêreyan tê kirîn. Her wiha nirxê zêr eyar 21 bi 167500 lêreyan li bazarên Rojavayê Kurdistanê têne firotin. Belê temaşevanên birêz bi vî awahî em gihiştin dawiya bultena xwe her şad û bextewar bin.